Bismillahirrahmanirrahim. Ferqa me bawermend û Mislimana û kafira. Ferqa wa jev çi ye? Kesê bawermendê Misliman û kesê kafir. Ferqa wa jev çi ye? Mînakeke em ê bidin. Hûn dibînin van her du hêka ku hatine boyaxkirin. Texlît texlît boyaxa li wa dikin. Ev zer e. Ev wek pirteqanê ye. Heçî kafir e. Li wî kesê ku ev boyax li vê hêkê kiriye, hêk eslê wê ku Allah Teala çêkiriye spî ye. Hineka bi soratî ve jî hene, qehweyî ve jî hene. Piştre ku êdî hatiye boyaxkirin ya û dibê kê ev boyax kiriye? Boyaxeke çilo ye, nexşê wê, xweşkatiya wê li ser wê boyaxê disekine. Heçî kesê bawermend e dibê maşallah Allah Teala ji wê mirîşkê, ji wî teyrikê, ji wê elok û qaz û ordekê ev hêk xuliqandiye. Di nava wê hêkê de spîtayî heye, zerik heye. Ew spîtayî û ew zerik tevlî hev nabin. Maşallah Allah Teala çêkiriye. Qalûşka wê ambalaja wê heye. Ê kafir li ser wî sinetkarê ku av boyax lê kiriye li ser wî disekinê. Lê sinetkarê heqîqî ku hêk çêkiriye li ser wê nasekinê. Ev hêk hatiye boyaxkirin rast e. Ew boyax dîsa ya Allah Tealayê lê kirine. Hûn ji vê mezene ey kafirine hûn ji boyaxa va hêka hûn dibê ne ecêmayî. Hûn dibê sinetkarekî wiha ye. Lê ku ev taam û fêkî ev mûs mezene boyax kiriye zer kiriye. Ê ku ev sêva ha sor kiriye boyax kiriye. Ma gelo ji ber xwe çêbû bi wê darê ve, bi wê çiqilê darê ve, di nav wê heriyê wê axê de ev reng çilo hat? Haydî kafir sereserê heyatê dimêzêne. Ye'lemûne zahîre minel heyati dunya. Ew seresereyê heyatê dunyayê dibînin. Lê heçî misliman in ji Rebbê vê sêvê re ê ku xuliqandiye bi darê ve û ji bo me. Îhtiyacîya bedena însanî bê bi çi vîtamînê û zewq û te'mê heye, Allah Teala di van fêkî û teama de çêkiriye. Bi milyona fêkî û team. Ev hêk Allah Teala vîtamîna wê, menfîeta wê ji bedena însanî re çêkiriye. Ha em misliman em li ser hostayê wê heqîqî xaliqê wê disekinin, îman û baweriyê pê tênin. Ê kafir sere serê heyatê dinyayê weke heywan e, sere sere zanin û hew.